Ji bernameya nîvendê dembaş temaşevanên hêja bi bernameyeke nû em li pêşberî wene di vê bernamê de jî em ê balê bikişin ser konferansa hukuknasên Kurd a demokratîk ya ku du roja di 4 û 5 Tirmehê de li Amedê hat li darxistin bi duruşmeya ji bo aştî azadî û statûya gelê Kurd hukuka demokratîk. Di navereka vê konferansê de çi mijar hatin nîqaşkirin, çi peyam derketin pêş, de encamnameyê dixalên çi tê de cihgirtin û di heman demê de jî ew ê bandora hukukeke serdest û hukukeke demokratîk wê bandorek çawa li ser siyaseta demokratîk bike, bandoreke çawa li ser pêvajoya aştî û civaka demokratîk bike, her wiha em ê ser vê mijarê jî bisekinin. Mêvana me ya vê bernamê jî Parlamentera Dem Partiya Şirnexê û heman demê de jî parêzer Newroz Uysal e. Xêr hatin. Xêrê de bê merhaba. Belê Newroz wekî di destpêkê de jî me got bi rastî jî konferanseke hem em bêjin dwarê tevlîbûnê xurt bû heman demê de jî baroyên herêmî dîsa rêxistinên hukukî û bi beşdariya belkî yani ji hezarî zêdetir hukuknasî konferansek hat li darxistin tu xwe jî li Amedê du roja tevlî konferansê bû. Em di destpêkê dixwazin vê yekê bi temaşevanê xwe parve bike. Ev konferans bi çi armanc û sedemê hat li darxistin di heman demê de jî li wir peyamên derketin pêş bi çi rengî bû herî zêde li ser kîja mijaran sekinî. Ez jî carekê de silav dikim. Konferansekî bi min gelekî kelecan bi girsehekî mezin bi germahiyekî mezin derbas bû. Ev konferansa ji bo hukuknasên demokratîk an hukuknasên Kurdên li Bakurê Kurdistanê konferansa me sêyemîn e. 2013-2015 û niha jî bi konferansa sêyemîn bi cîhanî. Sedema wê hewcedayîna wê bi konferansa yekemîn heta niha ez bawer dikim ku yek armanc û hewcedayîn e. Ew jî çi ye? Gelê Kurd gelekî bê hukuk, gelekî bê statû, gelek ku hebûnê nasname wê diş hukukê, ji dervê hukukê hatiye xistin û ji derve hukukê mayînê wê de tir bi înkara yani ji derve hukuk mayîna wê zêdetir bûye amûrê cezakirinê. Amûrê înkarkirinê lêbelê li awayekî erênî hukukê de tune ye. Em ji wek hukuknasên Kurd bi zêdetir belkî sed salê seremîniyê 2000 de ev lêgerîn, ev rêxistinbûna me, ev nîqaşên me dest pê kir ku heta niha bi rêxistinekî pir girsehekî mezin pêk hat. Em wek hukuknasên Kurd em çawa dikarin parastina gelê Kurd bikin, parastina gelê Kurd bi çi şekliye niha jî şer parastinê gelek em pêşketin nême dît ku parastin têrê nake wê gelê Kurd xwedî hukukekî çawe be. Hukuka ku heyî bi destê dewleta, bi destê desthilatdariya hatî çêkirin çi qas mav, hebûn, ziman, nasnameyên cuda qebûl dike, çawa qebûl nake weke gelê Kurd ku va sed salaya de bi dagirkirinê, bi înkarkirinê, bi xwepişaftinê robrû mayê divê hukukekî çawe ava bike. Yani du alî em dikarin bêjin hewcêdayîn. Yek parastina rewşa heyî de em ê çawa parastina hebûna xwe û gelê Kurd hukukekî çawa ava bikin. Hewcedayîna duyemîn ji parastinê zêdetir em ê hukukekî çawa ava bikin. Ji ber wê nîqaşên 2013 heta nîqaşên vê derê em dikarin bêjin gelekî guhertin, xepat, rêxistinên cuda cuda bi komeleyan, bi xepatên cuda taybetî lê rewşa ku statûya ku hukuka ku rojava pêk hatî rewşa ku li asta navdewletî de ji biryarên dadgehan bigirin heta li kiryarên dewleta re em dikarin bêjin nîqaşên berfireh li hate çêkirin ku rastiyek heqîqetek derket pêş. Îro em weke hukuknasê Kurd hewceyî hukukekî nû ne, ne tenê ji bo gelê Kurd, ji bo gelên ku bixwazin bi nasnama xwe hebûna xwe azad bikaribin bîjin ve ev hukuk çawe be. Li gorî wê jî mijarên ku me jê girtî hatê nîqaşkirin jî li gorî vê hewcedayînê bûn. Yek statûya Kurd, duyem li ser zagona bingehîn an jî peymana civakiya nû divê çawe be. Wê derê de avaker
وەکە ژن حقوقا ژنێک چییە پەیمانە جڤاکە نو ژن پێشنگتیەکی چاوە دەکە کو ئەم ji ber ku em dibêjin peymana civakê yan û divê peymana jinê be li ser vê esasî nirxandin çêbû dîsa rêveberiya xwecihî rêbazekî çaw e û hiqûqa nû de ekolojî an jî jîngehparêz wê rewşekî çawe dibe em dikarin bêjin gelekî berfireh bû ev her pênc xal jî me ne tenê konferansê de nîqaş kir ji beriya niha dû meha ev xepa dest pê kirin delegeyên me nava komxepeta de ev dû mehe car car rûbirû car car bi online li ser va mijara nîqaş kirin li ser dîroka Kurda her çar beşên Kurdistanê de çi bûye çawe bûye mînakên li dinyayê de çawe ne li ser va qal kirin em bêjin weke encamname hate nivîsandin ku her rûniştandinê ku hatî kirin de weke encamname komxepeta jî ji delegeyan hata parve kirin. Belê yanî hinek xalên de encamnameyê di cîgirtin jî elbet hebû. Tu karî balê bikişin ser çend xalên ku derketin pêş girîng? Em dikarin yani em belkî dîsa xal dest bigirin yekemîn daxwaza statûbûna gelê Kurd yani nava wê de ziman, çand, dîrok, hebûn, xwarêvebirinekî çawe ew hemû nabarok tê derdigire divê biryara vê gelê Kurd bixwe bide yani ev yekalî newe diyar kirin ev bangawazî bi wê ve girêdayî me weke konferansê pêvajiya aştî û civaka demokratîk me silav kir û vê pêvajiyê de ser rewşa rêberê gelê Kurd parçeyekî vê statûyê pêşketina pêvajiyê dît û weke hukuknasên Kurd em ji aştiya neyînî yani sekinandinan şer û nîqaşên ku çekê berdewam dike ji bo ku em derbasî aştiyekî erênî bibin yani naveroka aşitiyê tiştê ku li dîrokê de qewman dîn rûbirûkirin gavavêtinên pêş bikeve hewcê dayînê hukûqê heye حقوقا بنگهین ji divê were avakirin nîqaşê ku niha rojane em tê de derbas bin ne tenê weke yasayekî ser mesela çekê yasayekî bingehîn meselaya Kurd penase bike nas bike ji holê rake ev mijarekî rasterast weke biryarek derket dîsa li ser dawîkirina tundîkirina jinê dîsa ji bo îradeya xwarêveberiya xwecihî divê pêş bikeve biryarên qeyûma were sekinandin û ihtimala rejîmekî pergalekî nû çênebe û bi wê vegirêdayî divê statûya xwarêvebirina xwecihîya Ewropa şerhên ku li Tirkiyeyê pê danê divê were rakirin û li ser vê rewşê de jî bi zagonan taybetî piştî KHKyan û 2016 o halên erkên ku destê şaredariya de bi destê hukukê jî hatî standin divê were vergerandin û were dîtin dîsa biryarekî me herî girîng ew bû ku huquqa demokratîk a Kurda ne tenê ji Bakurê Kurdistanê ji Tirkiyeyê tenê pêktê ev meselekî statûya Kurda meselekî tevayê Kurdistanê ye û ihtimal yani çê dibe ku her statû her beş statûyekî cuda bi hevpar bigire lê belê em weke hukuknasên Kurd xwe weke aliyekî erkdar û berpirsiyariyekî ji bo yekîtiya netewaya Kurd dibînin ji bo ku ev pêk were jî em bangawazî an jî xwe weke beşekî bînî ku konferansekî hukuknasên Kurd ê giştî pêk were li vê derê de zêdetir ser huquqa Kurd û Kurdistanê li dîrokê ku niha wê pêşerojê de çi be ev nîqaş were kirin weke bangawazî an jî weke delegasyonekî nû ji Bakurê Kurdistanê tevlî konferansê bibe. Evrûz de balkiştan ser xaleke girîng yani ew mijara qeyûma ji konferansê de hatî nîqaş kirin lê belê çend roberî dîsa ew yani peywira qeyûman hem bajarê Êlihê bajarê Mêrdînê heman demê de jî xelfetiye hat dirêjkirin tu vêya çawa şîrove dike heman demê de jî hukûqeke demokratîk yani bandorek wê çawa li ser siyaseteke demokratîk heye bandorek çawa li ser em bêjin pêvajoya aştî û civaka demokratîk heye bandorekî gelekî dike ji ber ku dewleta Tirk rêbazên ji bo kirkirina Kurda qetleamên Kurda bi awayekî fîzîkî bi yani bi ji holê rakirinê zêdetir wê derê de jî hukuk
وەکە ئامورێکی بکارانینە وەکە پلانا شارق ئەسلحات وەکە زاگونێک و ئاواکەرە تورکیەدا حتا نەها هاتی دیسا بنگەها مەسەلەیە کورد ئەگەر ئەم بێژین ئینکارە کورد بە برێمەت کە بێ بنگەها زاگونی ئا تورکیەیەک و حتا نەها بەردەوام دەکە ینی میناکەوێ ئەم زێدە بکەن لێ ڕاستیەکەیە مەسەلەیە کورد مەسەلا حقوقیش نەناسینە حقوقەیە ئەم ڕاستە ڕاست بێ ji ber wê li hukukê de hinek guhertinên ku çê bibe pêşî li siyaseta demokratîk ve dike yan pêşî li nasînê ve dike an ji astengiyê ku heyî ji holê rastê rast radike em nikarin siyaseta demokratîk rastê rast bi hukukê ve girê bidin ji ber ku ev ne weke cihekî erêkirin ji deverekê werê û tu bikarî wê tiştê bikî lê rastiyek heye eger ku bi destê hukukê an bi destê kiryarên îdarî gava ku tu pêşî hinek tişta bigirî li wê derê de xwe rêvebirina civakekî tu pêşî bisekinînê tu nikarî wê derê siyasetekî demokratîk rastê rast ava bikî em dikarin bêjî weke amûrekî an jî weke rêbazekî guhertinên hukukî bandûrekî li ser siyaseta demokratîk an jî li ser çareseriyê dike ne tenê hemû ew bi wê pêktî rast e ama bandûrekî gelekî mezin û diyarker e ji bo pêşketina vê meselê. Xwazim mînakekê jî bidim Newroztedî sala 2013 û 2015 jî tedî pêvajoya aştê hebû. Em dikarin bêjin yan li duê serdêmê de ewlehiyeke zagonî ger heba belkî ew pêvajo bi dawî neba. Mesela ew mutabaqata Dolmabahçeyê hebû lê piştre gotin bi dawî bû. Em dikarin bêjin yanî heger bi rastî ji wê çaxê ewlehiyek zagonî hebû yani em bêjin hukukeke azad û hukukeke demokratîk heba wê ew pêvajo bi awayekî erênî bi cih biva. Rast e bandûr dike li belê wê demê yasayekî ji bo pêvajiyê hebû negotine bû yasayekî pênc xal pêk tat navê pêvajiyê aliyê pêvajiyê bi nav dikir rastê rast ew îrade siyasî ve jî girê daye hukuk ji bo parastina vê pêvajiyê ji bo berdewamkirina wê gelekî bandûr dike niha jî herkes dipirse dibe eger ku ev pêvajî û pêş ketibe bîst mehe çima biryarên qeyûmê dubare dike yan li ser girtîgeha li ser mînakê wê cuda dike alêkî ke dibêje hê hukuk nehatiye guherandin ku heta gu ev tiş pêş bikeve ê gu hukukê biguherekiye îradeya siyasî ye yani desthilatdar e an jî erkdarên desthilatdariyê pêş dixin û pêş dikin niha em bêjin asta ku em li tê de rasterast ji ev e wê hukuk pêşiya va tişta veke an wê bisekine ji ber wê bingehîne niha yasaya taybet an jî ku em li bendewariyê ne yasaya ku em dikin wê tiştê çareser bike yani wê pêvajiyê bi nav bike aliyê pêvajiyê bi nav bike hewcedayînên pêvajiyê diyar bike wê kî vê pêvajiyê pêş bixe wê mekanîzmayekî mecbûr e ku diyar bike gava ku ev mekanîzma pêş ket wê gavê kîjan yasa kîjan demîçawa were guherandin wê were kirin lê niha yasa ihtimal dide ku jî biryarê qeyma nevê dirêjkirin jî ev rasterast me dibe ku derê îradeya siyasî li ser pêvajiyê de çiqas ciddi ye çiqas nêzîkatiyekî derdixe pêş ev her du hevdûre bandûr bike hukuk erê parastinekê dide lê gava ku îradeya siyasî tune be hukuk jî ihtimale ku were guherandin were cuda kirin ji ber wê bi rewşa hukukê ve îradeya siyasî ve girêdayê rasterast bandûra civakî û nêzîkatiya civakê bi xwe jî gelekî diyarker e vê rojê de. Newroz di heman demê de ji tedî zagona çarçoveyê jî niha di rojevê de ye yanî Tayyip Erdoğan herî dawî ev tişkot yani berî ku em bêjin meclîs têke betlanê û betlaneya meclîsê dest pê bike vê zagona em bêjin çarçoveyê tu dikare hinekî dinê jî naveroka wê eşkere bike yani niha di çi astê de yê gelo di avakirina vê zagonê de dîsa AKP dixwaze li gor xwe yani li gor feraseta xwe tişkî derxwe holê yan jî em bêjin li ser em bêjin îradeyeke hevpar divir de wê rola Dem Partiyê çiqasî hebe gelo ev zagona çerçoveyê piştî ku bê amadekirin şûn de ew ê bi rêberê gelê Kurd de bê parvekirin yanî divir de gelo çi qasî ew ê îradeyeke hevpar derkeve holê. Girîng e yani ji ber ku serê pêvajiyê de û heta niha rêberê gelê Kurd be kesê em bêjin gav an ji aşama sê tişt bi nav kiribû ji bo ku yekemîn yani bi rewşa heyî de
aştiya neyini davi bir ve yasayeki yani zagoneki bingehin anji zagoneki çerçeve anji asla literatüra akademik de dibêjî ku zagona derbazkirine yani tu rewşekê derbazî rewşekê bibî yani tu çekdarî derbazî rewşa siyasetê bibî û diyar e ku ev zagon bingeha pêvajiya ku hî çend mehsere derbaz bibe sedemê wî çi bibe aliyê wî çi bibe ji bo ku berdewamkirina pêvajiyê tiştên esasî diyar dike çi diyar dike işte mekanîzma wî çi ye niha mesela mînak em bibêjin bi biryara qeyyûma wê wezareta hundirîn biryar bide wezareta dadê biryar bibe yan em mijarekî pêvajiyê dê rasterast dewlet biryar bide yani ne diyariyekî xwe dide der divê mekanîzmayekî netewî li nava dewletê bi xwe de mekanîzmayekî were avakirin ku were erêkirin dema ev çi nebe weke niha ku ev bîsmehe em vê rewşê de ne alî rasterast xwe diyar nekeve rewş pêş nakeve û ew qas li ser binavkirina û berdewamkirina pêvajiyê hew qas bingehîn be divê hemû alî jî li ser vê yasayê gotinên wayên hevpar an jî levhatinek çê bibe sedê sed em nikarin bêjin hemû alî her tiştî de lew werin lê levhatinekî minimum yani heta astekê divê çê bibe û rêbaza wê rêberê gelê Kurd gelek hevdîtina de dubare kir herî dawî hevdîtina 24 Gulanê de hem bi nivîskî heyetê parve kir hem weke rojnamegere hate diyar kirin hem jî li ser vê reportaj hate dayîn çi bû ew ihtimal yani dewlet niha amedekariya vê yasayê dike wê naveroka wê çi bibe her roj tiştekî cuda tê gotin ku tiştê ku tê gotin hemû ne bi dilê me ne û ne rastin jî divê ev yasa rêberê gelê Kurd weke sermûzekervenê vê pêvajiyê were parvekirin ew li ser wê fikrê xwe pêşniyarê xwe parve bike divê tevgera azadiyê ku rasterast bi vê yasayê de yê ku bi cih bîne ew bixwe divê li ser vê fikrên wa gotinên wa eger hebin şerhên wa guhertinên wa were standin û hewce bike dubare ser vê were axaftin gava ku em wisa dimezînin weke tiştekî pir dirêj berçavê me tilê eger bêxwestin û nzîkatiyekî levhatinê hebe ev demekî kin de jî hindik de jî diyare ku çê bibe em dizanin rêberê gelê Kurd 24 Gulanê de weke çerçeveyekî parvekirî bû heyetê re yani divê vê yasayê de çi bê meselên Kurd hemû vê yasayê de çareser nabe rast e daxwazên Kurda an daxwazem çareseriya meseleya Kurd weke bi statûyî bi ziman bi rêveberî yani bi tiştên hemû vê yasayê de bi cih nabe lê divê nexşereyek hebe çawe û ev mesele bi destekî bi çi rêbazî bi were çareserkirin divê vê yasayê de diyar be heta niha taslaqa ku dewlet an jî muhatebên dewletê amade kirî me weke Dem Partî nedîtiye ez heman demê endamê Komîsyona Edaletê ya Fermiya Meclîsê de me ku werê wê were komisyona em tê de bi cih digirin ji komisyona me re jî nehatiye parvekirin em dizanin heyeta me ya İmraliyê ji bo ku ev taslaq were parvekirin wê çûba hevdîtina li grevê bikiriya lê ev sê heftiye ji bo çûyîna hevdîtinê de jî serî lêdan tê sekinandin ji bo ku dibêjin ev taslaq heta ku em levhatinekî çê bikin bila nû heyet bikaribe herê û hevdîtinê bike diyar e ku dewlet dixwaze hinek xala de li gorî yekalî hinek tişta dixwaze diyar bike û ev diyarkirina yekalî ne bi rihê pêvajiyê hevdû digire ne rewşa meseleya Kurd de hevdû digire ne rastiye ku em hatînê bîst meha de jev digire ji ber wê hinek gumanên bi vê rengî jî gumanê me hene yani mesela dibêjin ew dibêjin dibe ku mesela bêjin dewlet ji xwe re tişkî zagonek li gor dilê xwe derxe û bêje yani ne li gor em bêjin îradeyek hevpar be û dawê bêje me zagon derxist we qebûl nekir yani ev rîskeke yani gumanên bi vê rengî jî taktikê dewletê yani herkes bi salên borî jî difikire û rewşaniha jî difikire wî sad bêjî bê eger dewlet naxwaze vê pêvajiyê pêş bixe ku bi kiryarên wa de ev tişinek derdikeve wê vê gavê yasayekî ku neçêbe wê bîne û li ser vê nîqaş belê ev taktik jî ez bawer bikim ku ne siyaseta Tirkiyeyê dikarî vê tiştê ragire ne weke gelê Kurd siyaseta Kurd vê tiştê rasterast qebûl dike û dibîne ji ber ku daxwazê me jî diyar in em naveşêrin an tevgera azadî hîviya xwe li ser vê yasayî çi ye rasterast dibêje û diyar dike ji ber wê ez pêşî niha nikarim rasterast bêjim lê tiştê ku li çapemeniyê de derdikeve ku bi devê we ez bawer dikim bela dibe eger vê çerçeveyê de be ihtimal e ku ji bo levhatinê wê nîqaşên cuda
و ام بیژن آستانگیین جدا در بکن. بله جالیکی جنها ده هفتو هشت کرمه هدش و زیرو لودکه ناتوی هیه لبلی بریوی روزنامه‌گر جیته ده گلکم بیشن کس دی ساعتن بنچاف کرن هنگ جهاتن گرتن یعنی مدکارم بیشن هنگی جی انجامی کوجوی لودکه درکه و هنگ پیواجو بویج گریدایانج قدان آمنه تیوان بیشن roleki çavavê bide Tirkiye. Dîsan bêjin niha te dî ew peymana İbrahim heyî te dî Tirkiye heta niha ez bawerim bawayekê êrênî nêz nebûyî lê heger bêje erê yanî wê çawa dîsa mijara Îranê. Yani em dikarin vê ji hinekî rewşa pêvajoya ji tu civaka demokratîk bi van geşedanan jî heye. صدê sed hevdû vegirêdayî ji ber ku destpêka pêvajiyê jî hinek hewcedayînên geşedana Rojhilata navîn de pêk hatî de weke bahçelî an jî dewleta Tirk bi ewlehiyê binav dikir yanî hewcedayînek wisa binav dikir em jî weke gelê ku rewşa ku Rojhilata navîn de şerê ku diqewime em jî bandor jê digirin ku em dixwazin vê bandoriya xwe bi şerekî mezintir zêdetir bi çareseriyê aştiyê ve ber bi çareseriyê ve bibin. Biryar an jî lûtkaya ku NATOyê li Tirkiyeyê de pêkhatin avê ji xwe peyamekî mezin e. Zanin Tirkiye her tim bi serbilindî dibêje ku em herî alî leşkerî û eskerî ve li nava NATOyê de işte duyemîn ya herî zêdetir cih digirin emin bi alî eskerî. Bi çi şeklî ev pêkhat bi şerê li ser Kurdan. Bi şerê li hemberî PKK pêkhatî de gihîşt vê astê xwe wisa binav dike. û Tirkiye û dixwaze li Rojhilata navîn de rolê ku heta niha Îranê digirt an jî bi İsraîlê bi peymanên İbrahîmî têkiliyên ku dewletên Ereba re pêk anîn dewleta Tirk dixwest ser yek ol yani bi misilmanetiyê ew bikare vê rolê bilihîze û bibîne. Ji ber wê İsraîl û Tirkiye weke li hemberî hev weka rakîb an jî wê rolekî Rojhilata navîn de yani weke serqereqol binav dikin wê İsraîl bilihîze an wê Tirkiye bilihîze eger hêza Îranê bin bikeve wê valehiya wê Tirkiye dagire an wê İsraîl wê valehiyê ji destê xwe de bigire wê yek em bêjin qerekolekî yekarî temahî dewletên Ereb an jî dewletên Faris ê misilman wê karibe bi destê dewletekî weke İsraîl bicih bibe an bicihne. Ev tiştên nîqaşên aborî vegerêdane, nîqaşên enerjiyê vegerêdane, siyaseta ku bi sed salan ve girêdayîne lebelê rastiyekê heye êgu va hêza siyaseta diyar dike Amerîka naxwaze İsraîl û Tirkiye li ber bi hev here dixwaze bigihêjînin hev li wa lev bîne û li ber levhatinê de wê ser rola Kurda wê bandurekî çawe bibe ev neyînî jî erênî jî em dikarin şîrove bikin. Lêbelê vê lûtkeyê de li ser siyaseta Rojhilata navîn ê nû bandurekî çawe bibe ji ber ku heman demî lûtkeyekî aborî taybetî hemû dewlet wê mûçeya xwe ya sadê pênc dewrî NATOyê bike. Ev bingehîn rastêrasteke dîsa şerê Îranê de Tirkiye gelek navendên xwe ji bo şer vekirin qet ne bo rojev ji dewletên dîre jî ne bo rojev. İran ji bo ku vê zîrve yani ev lûtke li Tirkiye çêdibe şermezar kir lê bi merasîma Hemaneyê de Tirkiye bi heyetekî gelekî berfirah çûl wê derê xwest ku vê naverokê ji holê rake û vê tiştê nerm bike yani siyasetekê pir alî Tirkiye dixwaze bimeşîne vê lûtkeyê de hîviya wê ew e ku ji rola ku Rojhilata navîn de diqewime valehiyê ku li ser Îranê çê bibe ew tijî bike. Alî enerjiyê de jî alî aborî de jî alî hêza siyasî de jî bikaribe tijî bike. Ev çi qas mümkün e wê çi qas pêşiya wê werê vekirin wê bandurekî çi qas ser meseleya Kurd bike rastêrast niha mijarekî bingehîn bikaribe bêjî tinene. Lê weke rewşa awarte li Ankara taybetî deh rojan hemû dergirtî biryarên qedexekirinê pêşiya wê hiç alekî nebûyî weke potansiyel li wê derê rojnameger tenê na gelek xepatkarên saziyên sivîl gelek hukuknas gelek endamên partiyên siyasiyên ditir hatin girtin û dîsa tiştekî ecêb ez bibêjim hinek dozê ku heyên kesê ku berdana we hîvî hate dikirin ji ber ku lûtkaya NATOyê heye û
او کس جی احتمال که هرن چالکیه دجه بگرن جبوه بردانه و حتی تعلق کرد دوزه و هشتن حتی دم ایلون جدمه یعنی افروشا ترکیه دده خویا کرن اولوت که و انجامین و انجی نقاشین کو بشارتی نهون زانن چپا منیجی قبول نکرن لالبت و هناك ناوروک وره دیار کردن به شکل که وره زانین و انجام نامه ده لسر شر اولهیا خو و پیش بکوه یان و سکناندن شر انجی روشا کو هیده لعصا مروفاهیه آشتیه و هناك تش پیش بکوه یان نا بچک نقاشین و انجی امجان نامه و انجی زیروین بچوک انجی لطکین بچوک نواوه ده چه ببه و بده دیار کردن نه راستیه که هیزین ناف دولتی کو شرخواست لطکه کی وساده نه احتمال کو جبو گلان جبو مروفاهیه بریارن ارینی دربکه و دیاره کو بریار دربکه و زیاده تر حوجه کو تکوشین زیاده تر حوجه کو گله کورجو گلن دیترجی به یکتی آخوا به یک دنگی آخوا زیاده تر بکن از باور دکیم انجام کی وساده دربکه و امجی به مراقی دشوپینن بالنسبه دشوپینن کو باندوره کی چاوه انجام کی چاوه دربخه بەڵێن بڕاستی ji rewşeke hinekî qrîtîk jî yanî piştîwê kamê binêrin. Dîsa xaleke wiha jî hebû Newroz ez dixwazim em hinekî dinê jî li ser wê bisekirin yanî xala di konferansê de dîsa. Yek ji peyama ku hat dayîn mafê Kurdanê perwerde û hînkirinê ya bi zimanê dayîkê mesela statuya gelê Kurd û naskirinê mafê kolektif ê hebûn û pêşketinê yê hemû gel û baweriyên ku li Kurdistan û Tirkiyeyê dijîn divê di nav daxwazên me yên bingehînê qanûnî de cî bigire. Elbet hinekî behs kir lê ji ber ku bi rastî ji hinek mijarên esas û girîng ez dixwazim hinekî dinê jî hûn kare bi vê naverokê vekin ew ê baş. Ev daxwazên gelê Kurd ê bingehînin û ev daxwazên siyasî ê bingehîn ve hukukê de çi şeklî xwe bide nîşandin. Yani wê bi zagonên ku heyî were guhertin ve têrê bike yan wê bi pratikên îdarî têrê bike yan wê bi zagona bingehîn heta zagonên girêdayî wê guhertin çê bibe. Mînak ser zimanê Kurdî ez bibêjim. Rapora ku li parlamentoyê de derketî de jî nîqaşên ku partiyên dîtir hatî kirin de jî em bêjin weke nexşereyê an jî weke pêşniyarek derdikevin pêş. Çi dibêjin? Dibe bila zangonên zanîngehên taybet işte komeleyên taybet mektebên taybet were vekirin ew bixwe çi aboriyê were vekirin piştgiriya wê çi bibe pêşerojê de çi bibe wê diyar neke bila dikarin ser zimanê Kurdî perwerdê bidin xwendekara mezin bikin li têkiliya wa aslan navdewletî de zanîngehên dîtir de hebin lê hewce nake ku em meke zagonê de an ji zagonên de weke bi zimanê perwerdehiya ev fermî em diyar nekin. Yani ev weke nexşerê diyar kirin lê vê konferansê de tiştek ku hatî rasteraz binê ve hatî xîzkirin em weke alternatîfên deman de an jî weke cuda naxwazin bi awayekî fermî û meke zagonê de ji zagonê jî divê were diyar kirin were dîtin. Mînak ji bo zimanên Tirkî çi qas mûçetê diyar kirin çi qas pêşavê tê vekirin ji bo zimanê Kurdî û zimanên ku gelên dîtir bixwazin ji bo wa jî divê were diyar kirin were pêşxistin. Mînak ji bo dîroka Kurda ji bo çanda Kurda li ser vê jî heman tişt divê were diyar kirin ku li vên qanûnên ku derkevin de yani zagonên ku were guhertin de jî li ser çareseriyê de jî divê ev ne weke mijarên duyemîn nemînin paş. Ji ber ku dewlet niha dixwaze çi bike me konferansê de jî ev nîqaş kir mesela çekan çi qas meseleya Kurd e na ew encamekî meseleya Kurda ye yani ama dewlet encamê weke mesele weke pizgirek bi nav dike ama meseleya naveroka wê ya rastî înkarkirina Kurda înkarkirina Kurdistanê weke artnîgarî înkarkirina zimanê Kurdî çanda Kurdî hebûna Kurda weke mijarekî talî yani mijareke duyemîn sêyemîn digire dest lê belê em meke hukuknasên Kurd dibêjin na ev mijarekî sereke ye ne mijara talûqkirinê ye ne mijara ku mesela tenê hemû mesela ewlehiyê ve û çeka ve were girêdayîne ne weke nîqaşekî siyasî jî hukukê de jî ev hewce ye û divê ev yekemîn
وره نقاش کردن وره دیار کردن یعنی وکه پارادوکسک انج وکه نقاش سیاسی و اصلا حقوق دجی حوجه داینه کو بنوی هاتا قص کردن لسر و ما پیشنیار کردن کیجان زاگون دوی وره گهرتن نمک زاگون ده کیجان خال دوی وره گهرتن پیمان ناف دولتی کیجان ده دوی ام عرب کین کدا کو ام بکاربن با مافا بجه بینم جبری زاگون هی زاگونه کی چاوه وره و هناك تشتا سر راس بکن وکه ام بیجن کرده یعنی تشتن ایرنتین کو حقوقی زاگونه دیجی لسر وانجی پیشنیارین ما و آماده کاری ما هبو کو اف دلگوسن رجی با آوای کی نویسکی هاتا پاروکرن و از باور دکم اف نقاش و پیشاروجی دیجی سر پیواجوی دیجی باندور بکه و لسر خپاتن بارویان دیجی خپاتن و کماله دیجی دادگه هان دیجی دوزیم کو هاتی نها بردوام کری دیجی از باور کی باندور کی مزن بکه و بریارا مسئله کلکتیوی گله کتا آخافتن چاوه از نخواه درش نکم لیبلی ایرو تدچی دادگاه هم مکزاگون انایسا وکه کسایتی تتمیزینه تشکی دادگاه مافه مروبانا اوروپا کسایتی نتوا یک بوی کسایتی بریارش بو کسی کی ده لی مسئله کرد داخوازه کی کومی و کلکتیفه دوی چاره سریه ویجی به مافه کلکتیف وره دیتن و لسر و نزیکاتی چاوه بو مینک از بیجم گوند هاتا والا کرن با کلکتیف فایلی مچول یکو هاتی کرن با کلکتیف جزا کرنا قدخه زمان کردی با کلکتیف لیبلی چما جبو مفتاینه ده یک عالی لیوره میزاندن نا جبر و اف نزیکاتیا دولتان جی پارتیین دیترن این حقوقی جوکر رخنداینک اف داخوازامه مافین کلکتیفن دوی نزیکاتیا ویجی بوی رنگی به صدم واقع حتی نقاش کردن که انجام نامه دیجی به شکلی جگرد. بله مجاره که گرینگ یادنش خواهش بالکشانسر و یکیتیا حقوق ناسین کرده یعنی احتمال کیل سلیمانیشی کنفرانس کم بیشن هفقار کو هر آلیین کردستان ناو خود حوین پیکوره از خوازم هنه کدنه جی تو باله بکشن سر و پشتوانیه وی رحه یکیتیه او ام بیشن اف و باندوره که چاوا لسر ام بیشن گشتانان بکه نها میجارم جبو پیواجویه جی جبو پارستنا گله کرد شرع کلرشلات ناوین داد قومی دجی جدیرو که حتی نها وقت چاره سری چت هات دیتن یکی تیا کرده پکی ام وقت گله کرد حقوق ناس کرد جنین کرد چما بو یکی تیا کرده ده چینا به دیرو که ده چبویه نها چبویه گلک مناکوی راست هیا ام وقت حقوق ناس کرجی جبو یکی تیا کرده ده برپسیاریه کی مال سرخوا گرد جبو کو یکی تیا کرده همان دمی به پیشنگتی حقوق ناس کرد و اصلا حقوق ده پارستنا ویجی گلکی گرینگه جبر کوسر لهمبری نتوا یک بوی کرد چی تو خوازن یک دنگی یک داخوازی بلکه جبو همان بشا نه عینی تشت لی یک دنگی محاطبیت آوی گلکی گرینگه جبو ما ل کنفرانسی ده وکه باکوری کردستانه مخو پارچه کی دلگاسیون حقوق ناسین کردستان بناف کرد و جبو کو کنگره نتویا کردستان پیش بکه و که بانگوازیک جبه دلگاسیون ده درکت و ام پیش دتر لنها سلیمانی ته دیار کردن بلکه ورق و هراندن بلکه دیاره که دی بخوازی لآمد بویا مکاربا ام ویدری کنفرانسی که وسابقن هر بیشن کردستان ده حقوق ناسین کرد لسر ستاتو لسر پیش روجا کرداده لأصل حقوق ده یعنی انتگراسیون دموکراتیک ام بگرن لگوهرتن زاگون وان دولتا بگرن پیمان لناف دولتی بگرن و روله که چاوه بلهیزه دوی چاوه ببه و کنفرانس کی وسا ورل دار خستن ما وک باکوری کردستان به کنفرانس داشی اف هاتا نقاش کرد و دلگاسیون وی وری دیار کردن ام زنان روجاوا کنفرانس هاتا کردن و دری دجی نقاش انگله کی برفره هاتا دیار کردن ل باشورجی آمده کاریه کی خپاته کی وسا ام دزانم کو هن ام باور دکن و اف خپات اف حوجه داینا یکتیا نتوایا کرد و که بشکی حقوق ناسین کرد کو به یکتیه پک بینه نقشه‌ای که دیار بکه حزب ده کنگره نتوی و آماده کاری یک پیشروجی ده چه ببرش بو ویجم گلکی کلجانن گلکی هستیارن و الوی داری ده نوک نقاشین تئوریک و نقاشین پراتیک جی پیش بکه و جبر کنه حال باشور شنگال
مخمور و gelek bajarên ku statiya we ne diyar hene li rojava nîqaşên ser statûyê entegrasyonê taybetî ser meseleya jin û bi YPJ pêşa rojavê û li ser nîqaşên wisa hene an li rojhilat roşa ku heyî û wê ber bi Kûdê ve here an li Bakur pêvajiya ku em tê de berdewam dike ve elbet hukûqekî xwe re bibîne yanî bi hemûn beşa hewcedayînên cuda li nîqaşên hevpar hêzên ku em bikaribin hevdû bidin ve derkeve ji bo wê jî demekî diyar nîne lê em bi kelecan û bi amadekariyekî delegasyonekî mezin em ê tevlîdê konferansê jî bibin. Em ê jî kelecanê mezin li hêviyê bin bi rastî ji dema ku em dinêrin yanî di her qadê de heger ew yekîtiyek pêk were ew ê bandoreke gelek girîng li ser civakê jî bike geh qada wêjeyê bin bêjin geh qada çand û hunerê bi geh qada siyasetê bi yanî ji bo hemû qada derbastar e. Dîsa Newroz mijarek dinê mafê jinan yanî di konferansê de li ser mafê jinan yê hukûqî nîqaşên çawa hat meşandin gelo. Em hinekî dinê şikarî balê bibin ser wê Ev mijarê. xalekî serekê bû ji bo me yanî ev xal ji weke dualî me nîqaş kir yanî weke jin mafê jine bi çitê bin pêkirin li hukûqê de çi heye mafê ku heye em çawa dikarin biparêzin bin pêkirina wê de rolekî çawa hukûqnasên jin dikarin bigirin li dadgeha li dozgeriyê li girtinê li girtîgeha ev xalekî serekê bû. Lê xala duyemîn bi hukûqa ku em dixwazin pêk were û peymana ku civakî em dixwazin pêk were de divê cihê jinê mafê jinê çi qas tê de jê bigire û bibîne ev weke sê alî me girdest. Hukûqekî demokratîk çawa derdikeve bi civakekî demokratîk eger bingeha wê hebe wê gavê hukûq dikarê xwe bi demokratîk bikaribe ava bike. Nava vê civaka demokratîk çawa mirov dikare civakekî demokratîk binav bike nasname bikaribe azad bijî hevpar bijî jin weke li nava jiyanê de bingehîn û avakeriya xwe li nava civakê de jî hem bi nûnertî hem bi biryardayîn bi avakeriyê de cih bigire mümkün e. Eger ki wisa de hukûqekî demokratîk derbikeve wê bi hukûqa jinê pêş bikeve. Çi ye em bêjin naberûka wê me hinek rêgez îlke diyar kir lê ev ne weke tiştekî teng bû. Çi ne ev rêgez yek xwebûna jinê bi hukûqa jinê û peymana nû de cihekî rasterast digire. Dîsa ji parastina li ser tundiyê yanî parastina jiyanê ya jinê ji bo parastinê mafê dîtir bingehîne divê were parastin û divê were diyarkirin cihekî xwe bigire. Dîsa bi biryardayînê de bi rola siyasetê de nûnertiyê de hebûna jinê parastina wê bandorekî çawa digire. Keda jinê li nava malê de fekirina zaroka pîra bigire heta keda aborî karsazî û hemû dera de keda jinê û kedekî wekhev û kedekî pêşketî were dîtin û were parastin bingehekî vê rewşê ye. Dîsa li nava pêvajiyê de cihgirtina rola jinê ne weke nûnertiyekî lev kesekî herdû aliya lev bîne bi perspektîfa nêrîna jinê pêş bikeve û xwe tê de bibîne yanî xalê va rêgezê wên gelekî dûvdirêj ye lê encamê de me rastiyek bi nêvê xîz kir hukûqa nû hukûqa jinê ye pêvajiya ku em pêş dikevin em dibêjin ya yasayên aştiyê ev yasa bi bingeha xwe bi perspektîfa jinê an jî bi peymana jinê bigire wê gavê encam em dikarin bêjin wê demokratîk bibe li ser va mînakê ku li cîhanê de heye me bi mînakê ku li Kurdistanê de heye hukûqê jinê li beşên dîtir çawa ne peymana civakiya jinê dîrokê de çawa ye niha çawa ye taybetî me li ser li teorîk belkî Bakur pêşketiye lê pratîk rojava ber bi çawa rojava de çawa hatiye bakirin li nava wê de işte jin war mala jinê meclîsên edaletê yê jinê peymana zagona ku jinê li malbat û jin têkiliya wê ku li rojava diqewime ku hêja ji rojava dibêje ku em ji bo peymana civakiya jinê amadekariyekê dikin taslaqekî ji bo ku pêş bikeve derbikeve me jî weke hukûqnasên jin ê Bakurê Kurdistanê ji bo ku peymana civakiya jinê çi bibe xepatên amadekariya taslaqê û pêşketina wê de weke rolekî li ser xwe girt û dîsa saziyên hukûqnasên ku jinê li baroyên
komeleyên li ser tundiyê jinê dixebite hukuknasên azadî an jî mafê mirovan komeleyên ku heyî de wê li ser parastina mafê jinê çi qas dikarin kolektîv bibin weke platformekî cuda hem jî ji bo peymanekî pêşerojî weke jiyana ku îdeal an jî jiyana ku em bixwazin bigihêjin wê peymanekî çawa derbikeve hukukekî çawa hewceye li ser vê hem nîqaş hem jî ji bo pêşerojê de jî hevpariyek weke encamek derket pêş. Yani em lê ner bi rastî jî herî zêde pêdiviya jinê yanî duwarê hukukî hey lo ma jî rola wê girîng e geh parastina ji tundiyê de be geh parastina nasnameya wê be ji ber wî hawî jî bi rastî jî ew jî yek şixala girîng e. Yadinê jî li ser mijara ekolojiyê jî di konferansê de we hinek nîqaş dameşandin. Ji ber ku em bêjin bi rastî jî ekolojiya Kurdistanê dibe hedefa milîtarîzmê tedî bîskaberê me behsa NATOyê kire. Dibe yek ji qurbanên herî giring ê şerê taybet. Lo ez dixwazim û hinek ser vê mijarê jî bisekin wê baş. Ez ji bo mesela jinî hûlê tiştekî servezêde bikim vê derê de me em bêjin perspektîfekê me rêya xwe danîşandan. Çi bu ev perspektîf hukuk bi normên civakî wijdaniyê ehlaqî ne û bi destê jinê hatine afirandin lê bi avakirina pergalan û bi dewletan ev afrînarî dane bi navê hukukê û li nava hukukê de jî jin hatiye derêxistin. Çawa em nihat bêjin hukukan Navdewleta Tirkiye Kurda ji derveyî wê dihêle lê bingeha dîroka de ji beriya niha sedan sala hukuk ji derketina jinê hatiye avakirin ku bi awayekî zayendî mêre. Yani li ser vê em bêjin tespîtê em rêketin û nîqaşên jinê me pêşxist ku heta hatin peymana jinê. Bi jîngeh parêzî jî heman demî bingehekî vê ye. Ji bo ku hukuk ne tenê li navbera mirovan de, li navbera jin û mêran de, li navbera karsaz û ketkaran de tişta diyar dike. Heman demî mixabil hukuk li nîzîkatiya hêzên desthilatdar, hêzên sermayedar, an jî mirov bixwe wa û xwezayê de têkiliyek çawa datîne pêş. û ev jî diyarkere û bandora wê hukukê gelekî li ser wê derketiye pêş. Ji ber ku kesek li gundekê de têkiliya wê bi xwezayê bi awayekî parastin, bi awayekî rewa an jî xwezayî derdikeve pêş. Lê belê hukuk tê dibêjî ku tu li vê derê nexwedî tapoyê an li vê derê de mafê te tin heye min wisa kir tu nikarî wê derê biparêzî neya te ye. Lê ev tiştekî rewa ye ku daristan, ax, erd, av tiştekî parastina hewceyê ku hevdû temamkirinê ye. Lê belê hukuk wê derê binêwî ji hevdû parçe dike, her mafa ji hevdû bela dike û parastina wê jî ji rasterast ji holê radike. Ev jî bo hemû cîhanê derbazdara rast e lê ji bo Artnîgariya Kurdistanê bixwe ji ber ku axa me jî, darê me jî, avê me jî, çiyayê me jî, hebûna me jî parçeyekî dagirkirina dewleta Tirk bûye bi şer taybet ve girêdayî em bibêjin bi tunekirinekî parçeyekî tunekirinê hatiye dîtin. Çawa Kurd bila tune be û neyîniya wê hatibe kirin xwezaya Kurdistanê jî vî şeklî hatiye nîşandin ku navê wê em bêjin şerê ekolojîk de binav kirin. Hemû welatên ku dagirkirî an jî pêşketî şer pêşketî xwezaya wê jî parçeyekî vî şerê vî dagirkirinê hatiye dîtin. Herî mînaka zêde jî Şirnexê. Yani ez li bajarê Şirnexê têm. Lê bi destê madenê, bi kumirê, bi petrolê tevayî Kurdistan serûbinû kirine. Ev 2017 heta niha daristanên Cûdî, Gabar, Besta, Qato, Komatê bi hezaran dar hatin birîn bi destên cerdewana, bi destên hêzên bi dewletê ve girêdayî û ewlêker bên sedema ku li ser aboriyê binav dikin, li ser şerê taybet binav dikin û li xwezayê têkiliya civakê xwezayê ji hevdû ji xwe radike û ji ber ku bi hezaran gund dixwazin vegerin bi navê ewlehiyê nahêlin ama li ser wê jîngehparêziyê de jî civakekê tune dike. Ev jî hişmendiya civaka demokratîk de tiştê ku em qebûl nekin, tiştê ku em bixwazin pêş bixin, hişmendiya wê pêş bixin. Li asta hukukê de nîqaşa wê pir cuda bû. Zagonê wê çi ne, meka zagonê de çawa ne, biryarê dadgehê çawa ne, li cîhanê de
نزیکاتیا و چاوان اجبر کم قریزه که در باز دبن ترکیه میوانداریا قوپه دکه ولی انطالیا پیشوره قریزا اقلیم چیه باندوراوی چیه و نقاش بکه لحال بوکی لکردستانی ده نقاش کی وسا مجاره کی وسا نینه هز پیش کتنه گس پیش کتنه ها بجسه کوارتوی برخدانه که لدرسی می وسا لشرنه خی وسا یعنی ل هم شر طیبت پارچه کی شر طیبته لبله راست راست پارچه کی شر بخوی يعني اللي نافا في شريدة نزيكاتية اكولوجية پر بالكشة جبركو هم أوليه شر لسر تنكرنا كرداجي باندورة هم جي آلية كي في شري سرمایه بخوية جبوكو سرمایه كي نو دركوه باندورة كي وصايا ما لفي دوكا بريارك بنوي خيسكر نزيكاتية جنگه پارزي اكولوجية بنگه جواكا ديمقراطيكية حقوقا نو ده دوه لهمبري في گوهرتن و نزيكاتي وره ديار کرن بله نوروز ام جی هاتن داویا برنامه هم گوتنی تی داویه بگیرن بکرتاستی گلک صاحب گرتنا من داوی او کو ام جی حقوق کی نو آماده کاری کی نو ده در بازم پیواژی و گیردای و حقوق نو ده ام هیوی دکن حقوق کی آزادی خواست دموکراتیک هف پاردر بکوه جبو ویجی اما که حقوق ناس کی که داوی ددن گلی مجی لسر وی روشی ده حقوق نو ده بری خستن کرنا خو چی خو بگیره و پرواش بله گلی سپاس که داتا صابو مالتا شو تهلی بلنده بله تماشاوان انهجام هاتن داویا برنامه خود و برنامه خودشی مبال برسر کنفرانس حقوق ناسین کرد آ دموکراتیک کو د 4 و 5 تیر مه دل آمده هات لدار خستن به دروشمه جبو آشتی آزادی و ستاتوی حقوقا دموکراتیک ام لسر ناوروکا و کنفرانس سکنین ده همان دمیدل سر هنک خالین انجام نامه سکنین هر وها حقوقا دموکراتیک و باندوره که چاوال سر سیاست که دموکراتیک و لسر پیواجویا آشتی و جواکا دموکراتیک بکه ام ده همان دمیدشی لسر و یکی سکنین حتی دمکتنی بمینند خیر و خوشیده